giran e Egircê bo te li dan e. Em dengê Botan îro li cinetê ne. Em çûne li bakurê Botanê, Kurdistana rengîn, Faraşînê ne. Pêwîst nake em ser xweşî û xwezayiya vê de nîqaş bikîn. Cinet li dinyayê de hebe, xwezayî û spehîtayî li dinyayê de hebe, Faraşîna rengîn e. Pîş dîmena de hûn hemî dibînîn û kerem kin em hev re Faraşînê bigerên ni kûçera, bêriya, zozanên xweş û dewlemend û pîroz, çend va dîmenên xweş em ê ji hev re bistînî. Ez nabijî keyfa hewe be an ne keyfa be, ez baş dizani dema em bijîn Faraşîn Heft salî heta heftî salî hûn va bernameyê me temaşe dikî û. Adaşxa sore dixwîne çar ferdên xwe dixemlîne Adaşxa sore dixwîne çar ferdên xwe dixemlîne Şîn dikin em bi vexwîne Şîn dikin em bi vexwîne Ev kulîkên serxwebûne Ev kulîkên serxwebûnê. Ey botan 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 e, şerê me ser te giran e. Ey botan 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 e, şerê me ser te giran e. Egir çi bo te rizan e, şekeril botan dilan e. Egir çi bo te rizan e, şekeril botan dilan e. Şekeril botan dilan e, şekeril botan dilan e. Şekeril botan dilan e. Em dengê botan, ked û xebatên xwe îro hatine cinetê. Her dem li botanê de em digerên deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajar em tînin ziman. Dema tu bijî Feraşîn lê ez şahid i cinet hey hebe Cineta dinyayî û xweşî spehîtoyî wey vi pîspîzogên zer hûn piş min dibînî vo keviyên berfê vê xwezaya xweş temaşevanên hêja bawer bike cinet hebe hûlye. Ez baş dizanî jî hûn heçî temaşe bikî hûn ê bijî xwezî ji xêra Xwedê re em şûna dengê botan biya Birayê Qemereciyê dengê botan biya û birayê Feyzî em şûna wî biya em Feyziyê Behrî Feraşînê em mêvanê we biya. Em hatine cinetê vêca. Birayê Feyzî em nabijî te. Tu çawa nî tu baş î. Qes em nabijî. Em zanî tu baş î yanî tu. Hûn gele bi xêr hatin. Tu ekîba xwe hûn ser çava hatin. Ez Fewziyê Behrî me. Ev Feraşîn e. Ev Meydan Tahtik e. Ev axa min e. Û ev welatê min e. Ez gele pê yanî keyfxweş bûme hûn hatine, hûn hatine dev min, ev sibheta hewe me gele qebûl kir şeva. Hûn ser çava hatin, ê bi ekîba xwe ve hûn ser serê birayê xwe hatin. Ev Ev erd bênê Meydan Tahtik. Ev Meydan Tahtik li bitûn Feraşînê de zozana mekelime ve ye. Xweş e. Mane piştî me nebe hewce nake em bijî xweş e. Çi heywanê bête vêrê yê koçer a, heywanê bête vêrê ji heme heywana zêde ye. Her sal jî em dene miletê koçer. Hemî derveyên Tirkiye jî ez gero me, Sebra dera milî bê û dera xweş û dera bi heşt ez qestê bike Feraşîne. Ez her sal çar pênc cara tê Feraşînê ez dîsa jî têr nabe. Mihemed wê sala dî hinde miletê Tirûs Hanevêrî Tirûsê di Elmanya bûn. Hanevêrê du pîrey bûn û sê zalan bûn. Hatin hefteyekê mana li mala min. Mana li mala min vêca tana varda li va çiya digeriyan, rojekê hana mal wê dikenin. Min got hûn bo çi dikenin? Got ez ê sal geştê min got vêca. Got ez sanê hewa çawa dimirêtin? Min got lehza umrê min xelas bû min got mirêtin. Got na, got ev hewayê Feraşînê 95% oksîcan a. 24 saeta ji mejiyê însanê heta organê însanê temîz diket. Heqê însanê hewe yê kêm bibetin sed sala bibet. Heqîqet berê we bû. Berê tu bawer bike ji Xwedayê xwe însanê me yê extiyar heta sed sal nebiriba nedimir. 110 sal, 120 sal yanî bo te dibirin. Yanî dibirin. Vîca vê gavê wê dikevne ev rûnê bîladî û ev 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 sadê makînê û Vê sibê te hingiviyê te xwe çêkî, hingiviyê feraşînê te dome, nîvişkê feraşînê yê meşkê û yê dewê te dome. Hevalê min in qemercî tu jî hêdî em ji vê dê naçî. Vî nêvişkê xweş, va hingiviyên fereşînê taze dibijem ji vê Xwedê Mihemed, Xwedê Mihemed yanî inkamê te elhemdulillah hene. Elhemdulillah tu ne hewceyî malê dinyayê jî. Havîna tu ayla xwe û ekîba xwe hemî jî wene vêrê du çadira vegirin qirkena babê Ferxiya bira tu li vêrê kut ya Cizîrê havînê. Havînê li vêrê xweş a. Ya filan kes her meskenek wetanê xwe da zemanê xwe da xweş a. Ev êrê vê gavê xweş a. Ji biharê heta havîn xelas bikeve serê payîzê eva wek cenetê ya. Vêce holê em vê xwezaya spehê de bawer bike. Tu ne derwêş î ne dengbêj î. Ema tu seb xatirê me dengê botan hema li kurtoyî tu strangê bijî. Êdê Mihemed ez nabêjim strana çi ya. Ne ez zanim tu tu ca nabêjî hema tu welê vê xweşiya hew û yan temaşevan hema tu me neşkînî ez rica ji te dikim. Tu bi sirê rehmetiyê Behrîkî tu ji me re kê bijî ez hêvî ji te dikim. Were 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 le wer helîmê herî lê lê herî lê lê Were kişke dîne rebene bi gol xelke tahlêl bi şirînê û êlê wer helîmê. Were kişke dîne rebene zozan xwe we eşê êlê li feraşînê. Her hebî Feyziye bira. Helîm cane taxa jêrî wî lê tendur da wey Xwedê Helîm canê were delala dilê min e bigo taxa navê Lê riha nav davo ê wey Xwedê way. Wela Xwedê mirada min û Helîma Misto hasil kima nav li hêv û doşekê. Ay wey Xwedê bû qedîfe wela were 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 wer Helîmê Helîm canê çi dare kelet hewşa me dava herî lê lê werî lê lê Were sere ve payze bele xwe weşandin. Ay Helîmê le bi ser me da ê wey Xwedê way. Were Xwedê mirada min û Helîma Misto hasil kirba. Ay li ser dinê li bin dinê nav li hêv û doşekê bû qedîfe da. Sax be em spasiya te dikî. Yanî kî dê xware dengê botan re wê dê ware. Tu her hebî tu gelê sax bî. Ew nêrgiza palve dayî. Tew mamoste tew. Ew beybûnayî li çiyayî. Ew sosina wa xwina wa girtî tu delalî erê bi Xwedê erê bi Xwedê tu delalî. Tu her hebî spasiya te dikî. Pişkê dengê min jî wê kefti ez befrê dixwam cara. Ez befrê dixwam dengê min keftiye piçêkê. Qusûya min ev kiya yan kêmasiyek hebitin min ji ber te got. Her hebî spasiya te çi tu binî xêrê xweşî. Dilo ez bimirim dilo hewar ji vê biharê Dilo ez bimirim dilo qurban ji vê biharê Qibra min bi kolin dilo hewar li dinya darê Qibra min Dilo ez bimirim dilo hawar li vê biharê li vê biharê. Dilo hawar li vê biharê. Mirin pir xweş. Birayê de hem tu çawa nî tu baş î? Saxbî ser serê me gele bi xêr hatin ser çawa. Tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Ez gewda me mala azim şêrê. Ser çava tu eşîra giranî gewda. Ji xwe gewda dewam û tîne ziman yanî nêv Ertûşiya de eşîrê dewlemend û pîroz û misafirperwer. Hûn her hebî her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek sax bî Xwedê ji te razî be. Mijot jiyana koçeriyê xweş e nexweş e birayê? Xwedê nexweş e ma çi xweş ew ye. Bawer bike dema em va gulûnê gizo dibînî, va keviyên berfê, koviyên miha, bêriyên hewe yanî Xwezayî gelek xweş e jiyanê. Belkî hûn diwastê hûn we dibijî lê hûn yanî em gelek xweş dibînin. Ne birayê min. Bane ve çend sal e tu êşê koçerê dikî? Xwedê ve 15 20 sal e. Ve 15 20 sal e. Erê wala. Ê belkî êşê te zûzanên hewe ne jî. Xwedê zûzan erê wala yê me ne. İşte. Zûzanê hewe ne, ova hewe zehf e. Cihê hewe xweş e. Xwedê Teala pê te huzîr û bereketê bide hewe bira. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê. Tu sax bî spasiya te. Sax bî spas. Tu jî her bî. Tu salê ce sê paza digirî ne? Belê. Tu hûn jî di doşîn xûşka min jî ne waya xwe. A. Erê wala. Bêjo pas. Niho yekê winda bibe. Hûn ê bizanî çawa nêv pêza winda biye an jî nehatiye bêriyê hewe nedûtiye yê bê bîra hewe. Xwedê cara cara jî na. A. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Xwişka min Xwedê quwetê bide te, navê te bi xêr dayika min. Tu baş î inşallah. Xwedê neaxim bira. Bêrîvanê zehmet e an ne zehmet e? Wala zehmet e bira. Bila Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bira. Tu her hebî. Xwedê ji te razî. Çend sal e tu bêrîvan dayika? Ma ez hey bira. Hemû elle tu bêrîvan. Belê. Navê te jî hemû bila bêrîvan be an bila zozan be? Hizret. Hizret. Belê. We Hizret Xwedê quwetê bide, Xwedê Teala huzûrê bide te xwişka Hizret. Xwedê ji te razî be. Her hebî. Mane hûn her dem peraşînê de ne, hûn tu derava naçî zaten. Nexêr, hemay peraşînê de. Vija xweyekirina miha zivistanê vê de gelê zehmet e jî ne? Ey wela zehmet e. Heta çend metre berf tê? Pênc şeş heyva befir tê. Belê. Hûn şeş meha îmanetê Xwedê ne, şeş meha girêdayê elkê ne. Ne wele? Dewla Xwedê quwetê bide ca çiqa masraf va paza çi heta hûn dixî bihar heta dibe bihar gele masraf. Masraf gele çi bira. Erê Xwedê rast e. Erê Allah gele çi. Dewla Xwedê quwetê bide. Ca te şîrê xwe niho bêxî panîrê hûn te hûn ê bêxî mal. Em ê bene mal. Hûn malê çê. Belê em kene perîn. Hûn mal dixî panîr. Belê. Dewla Xwedê silametiyê bide Xwedê xêr û bereketê bide hewe xwişka min a hêja û delal. Tu dikarî rojê çend meha bidûşî? 200 300 pazı bidûş. 300 a. Belê. Wala xweşka hezret tu jî zîrekî. Bawer bike ez hetê vê nika 15 meha bidûşim. Ba dûşim bira. Ne waya? Tu tam fêr bî, tu elimî yanî. Belê. Wala xweşka hezret bawer bike bêvanê ser te re feraşînê de nîne nexwe. Ne wala? Heve birayê min jî dibîjî nîne. Wê tu her hebî xweşka hezret. Xatirê te tu bimînî xêr û xweşiyê de. Ser çava tu jî bi xêr hatî ser çava. Tu gelê sax bî. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Ser serê min ser çavê xwişka. Wey ser çav sax be Xwedê quwetê bide Xwedê silametiyê bide. Silametiya her de ser serê xwişka xwe hate. Rastî ne heve hoş me hebî ne me hoş heve hebî. Walaha me hebî hûn vî tabiya baranê hev. Hema me hincerîn wey tabiya baranê tabiya tarûkê me se heve da girt. Erê xwedê hûn tabiya baranê wî ser me de hatin yek. Çi hûn hatî vê de xewle jî dîsa hûn ji ber min û birayê Feyzî xilas nebî. Ser çavê me hatin. Ti jî Feyzî avêjin ser serê me hatin. Ser çav sax be dayika hêja û delal. Bêrîvanî xweş e û nexweş e? Xwedê avê hem xêr e hem jî zehmet e. Navê te bi xêr me navê te pirs. Maliya. Temaşevanên hêja Xwedê mih aciz bî. Xwedê mih mih pîskopat e bira çira mih har nebe. Geya dixwe, nefelê dixwe, van êgizo, pîspîzogo, sûryazo yanî mih Hingî ceyî di xwe yê li me xwe li me bide. Mehê hoş xwe hebe hêdî me hêdî xwe li me nede ne weye? Ey wala mehê xwe li te da. Dema ji bêriyê diborin direvin yanî çira we dikin? Xwedê abê benê hêj taze eve du roj em dene bêrê hêj hîm nebûye. He hî tam hî tam neelimîne bêriyê. Hîm dibit gelek sakîn dibit. Heta çend meh dî hûn ê bidî bêriyê? Xwedê gel em sê mehê doşin abla jin. Çend? Gelek sê mehê dî em doşin. Sê meh nîvî dî hema ew e êdî. Stawir dibit çit. Belê erê wala. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê Ser serê min bîn, ser çavê hat xwîşka xwe hatin xêr silam me. Mala te jî feraşîn e hûn. Mala min jî ez jî me ta vi zelamim ma ya şivanim ma. Me ta birayê deha. Ta deha min erê wala. Tu ser çavê birayê xwe hatî, tu me ta me yê jî day xwişka hêja de. Nîfeqa te deha min nîne ser serê xwîşka xwe bîn, ser çavê. Bica geyayên mû dixî nêv panîr de çi geya hene vê dê me? Hem sîrke ye hem mendê ye hema wê belsîstinê em dine nav. Soyê dine nav. Em pêtê me kîj geyayê dişixulînin? Miletê me yên Cizîrê we de sîrê gê ne? Sîrkê em jî sîrkê gelekê emilînin. Maşallah va mêrgên heda jî sîrê jî zehf in. Wala çok şükür zahf a. Özellikle gundê mamê min Hecî Salih da zahf a. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be ser çav. Navê te bi xêr? Nazê. Xwişka Nazê nê va bêyvane de alê rûke mehdê wê xweş pî siqintî û derd me tu tu nê ez bijî me tu dîtî. Na halê te yani tu her dem wey min dikenî maşallah mehdê te xweş e Xwedê Teala huzûrê bide te. Xwedê ji te razî be rehmet dey bavê te. Tu hîn newestayî nigo ez bijî wan e. Na wala. Ne waya Xwedê quwetê bide. Bêrîvanî xweş e ew nexweş e xwişka min. Baş e. Baş e. Eyvallah baş e. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide te. Xwedê ji te razî be. Tu ve çend sal e bêrîvaniyê dikî? Xwedê min ezav salatê bo birayê xwe zahat. Ne waya hema îsal tenê tu hatî. Te tam hît tu neelimî yê ne xwe ne? Ez doşim belê ma ne ne gel e. Ne waya tu bes didoşî. Dotina wê xweş e û nexweş e zehmet o ne? Baş e wala ba. Xwe bên ve miha min hemî çi dotinên hino şî hino xweştirin o ne? E, hela hindekî diganiya xweş e hindeka nexweş e. Hindî nexweş e. De bila tu sax bî. De bila xatirê te Xwedê rehetiyê bide te tu bînî xêrê xweşiyê bide. Temaşevanên hêja hî jî em digerên ni bêrîvana, ni birayên xwe yên tên sîrga, yên tên geya û yên tên keyf û seyahetê. Îşela bibe nesîbê hemî kesê keyf û seyahet û govend û dîlan va zozanên xweş bigerê, va sûlavên avê, va pîspîzayên zer, pişt me jî va keviyên berfê, koviyên miha, mû her demê kare vê de jiyan bikî temaşevanên hêja û delal. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskir. Navê min Menduh e. Birê Menduh, Xwedê quwetê bide, Xwedê xêr û bereketê bide. Rehmet ley ba bide gelek spas. Bi xêr hatin ser çavan. Sax bî. Birê Menduh tu jî eşîra Gewdoyê zaten. Belê, belê. Vica jiyana hewe Feraşînê çawa dimeşî gelo? Ser çi ge pêtiriyê wê yanî? Bi Xwedê jiyana me ser meselen pazmaz ditînin. Belê. Debar mebara xwe didirûn. Heta payîzê sê çar mehan mîne li vê derê ji wê şûnda em çine Wanê. Belê bira. Yanî we derbas. Hûn zivistana çî Wanê? Belê. Hûn nexwe şeş meha tên Feraşînê, şeş mehê dê hûn çîn Wanê yanî? Belê. Xwedê quwetê bide he, Xwedê silametiyê bide he we. Hûn her hebî. Bawer ke em jî nîgo hatin vê dê ez her sal pênc cara ez neyê Feraşînê sabrê min nabe. Sabra te nayê rast e. Wala zozanek xweş. Zozanek xweş e, zozanê me xweş in. Yanî hemî milê wê av e, rehet in, kaniyên wê, rûbarên wê. Yanî her dem helbesta de tê gotin 44 kaniyên wê hene. Bawer ke 44 pêtir in. Tir in. Na nayê hejmarê. Nayê hejmarê yanî. Mo çi kû de kanî ge. Erê wala wey. Bica va erdê hûle rehet, vê xwezaya xweş. Yanî tiştê cida ye yanî enceq miletê nehatî vê dê bizane bê dê bibînî yanî. Yeke mo bibînî rast e. Mo bibînî mo dê paşê zane ka çawa ye. Ey wala rast e. Tu nuhu berxvanî yan tu şivanî? Ez hema têm hayît paza deme bêrî. Belê êvar çi ne mal. Hûn êvar çi malê? Pas ji xwe dibînî ji derve. Pas mîte ji derve. Belê. Mal Feraşîn e? Mal gundî ye. Belê. Çelê reş. Hûn Çelê reş ne? Çele reş. Çele reş û bele reş. Bele reş. Te bîra min çiyayê reşkê anî. Çiyayê reşkê. Milê tozekê pîşberê gola hespê reş, çiyayê reşkê te bîra min anî tu her hebî. Tu gelê sax bî. Xatirê te tu bînî xêr û xweşî da. Sax bin ji xêr hatin ser serê mal. Sax bî spas bo bernama we. Gelek spas. Bira tu çanê tu baş. Sax bîn xêr hatin ser çava hatin. Gelek xêr hatin. Bira em şî bide hatî ji xwe dema em tên em mala Evdirehmanê Behrî disekinî. Bêje em jî mala we derketî me rênî siwarê hespê bûzê tu şîva me ka kî me nizaniya tu yî tu ser çava hatî. Hûn jî xêr hatin ser çava hatin ez zozanên me zozanên me gelek. Navê te bi xêr. Navê min Oxir e. Bira Oxir tu baş î şila halê te. Rehmet lê babê te hûn xêr hatin baş e şikir elhemdullah. Em jî her derbas dikin. Koçerî çawa dimeşe tu ji me re behsa koçeriyê bike. Vê gavê xweş e şikir. Avên me xweş in, zozanên me xweş in, deşt û zozanên me xweş in. Milekî me kevî ye, milekî me deşt e, av e. Gelek xweş e. Yekê keviyên berfê. Erê wala. Û yekê bi koviyên miha. Erê wala. Yekê jî kanî û robarên ber me de diherike. Bawer bike xwezayî li Kurdistana rengîn de hebe hûl ye. Zozana Feraşînê, zozanê şiya Feraşînê kêm in. Nîn in. Kêm in, nîn in. Gelek xweş. Erê wala. Hûn jî xêr hene zozanê me, ser çava hatin. Em spasiya hewe dikin ji bo bernameyê hewe. Bernameyê me xweşiya bernameyê me bawer bike ji bo zozanên xweş in. Belê, eynê we ye wala. Ez her dem tînim ziman, ez bijî ez ne derwêş e ne dengbêj e. Ne jî ez zana me. Bes kanî û rûbar, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kaniyên Kurdistanê ez hemî gelên Kurdistanê dame qebîlkirin û naskirin yanî. Belê erê wala wene wala zozan xweş in dema mirov pêş zozana dikeve dengê mirov rengê mirov hemû tiştê mirov vedibin gel zaf xweş in gelek xêr hatin carê dijî ser çava em spasiya hewe dikin bo bernameyê hewe in xêr hatine bêriya me jî ser Berxvanê hewe kî ye kî çi berxvan? Berxvanê me jî xwedê berxê me hal hatine mexelê ew jî miletê me ne birayê min e pismamê min e. Hûn çend roja hûn rojê çend ca paz xwe didûşî? Em rojê danekê didûşin. Dangê. Belê. Hîn nebiye du dan. Na. Em dema em çûne jora zozana jora em ê du dan ken. Wê dê dibi du dan. Belê. Heta çend roj dî hûn ê berxwe şîr bidigê? Xwedê em ê heta 10 15 roj dî jî berxwe berdenê. Êdî hûn nadigê ne? Na. Em êdî şîr birkin. Bexdê çin 15 mîn ê te bê. Wê zivistanê jî hûn vê dê xwe yê dikê ne? Eh. Zivistanê jî malê me vê yê hene çine Wanê, çine Serhedê. Belê. Çine Gelî jê re Cizîrê. Belê bira. De bila birayê oxir, xatê te, tu bînî xêrê xweşî de tu. Çava, teş spasiya te dikim bo bernama we, gelek xêr hatin ser çava, gelek teşekkür. Sax bî. Ser çava. Belê temaşevanên hêja em îro çûne Feraşînê. Kulavê şivaniyê, kulavê şivana me danî ser milê xwe, em û xwe kê şivaniyê jî nayê, lê bes kulavê vî şivanê heye bira me got em ê îro bidin milê xwe. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide te. Rehmet lê bav te, gelek spas. Hûn bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Ser çav sax be. Navê te bi xêr? Dewran. Birê Dewran, Dinya dem û dewran e. Dinya ne milkê mal tu kesê ye. Bi me tu vaz û zanên xweş vê xwezaya xweş de dîtî birayê dewran. Jiyana koçerî tu ji me re behsê bikî xweş, nexweş, çawa ne? Hevalê Mehmet jiyana koçerî xweş e. Zewqa wê heye. Ez ji te re bêjim yanî xweza wê, doxa wê, mihojê têr nabe, hezkirina avê cemidî, avên keviya, çem û mêrg û kaniyê wê ti ca ji xeyalê însanê naderkevin. Em ê vê gavê niha ji aliyê Kato Marînos têne. Ev ve şevk û roj ke em ê linga têne, paya têne. Xwedê yanî rezaletiya wê heta tu bêjî heye, zewqa wê jî heye. Erê Xwedê. Dema însan ji xwe tê nav va gul û çîçeka ber va mêrga yanî her tiştî ji bîr dikê. Rast e. Erê xwalla. Tu dibînî keyê reş jî xwe min va dixwerîne. Keyê reş, keyê reş. Xwedê te têr xwariye û keyf keyfa te, mirina Xwedê ji te kêm e. Ji xwe ez ezmanê kerazane lê em îro wî neaxivî. Em ê hema te biaxivîn. Vêca dema tu li va zozanên he digerê gelo carna gurî hatine pazê te an te dîtine? Hatine, gur hatine, hirç hatine. Vêca te çawa xwe Parist, pas parist. Hala mesela em gur pas tê pas. Çaxê tê pas mesela em em xew de bin bizin genelde pîrkêniyê tê dikin. Mesela deng derdixin em radibin terênî yek girt qarênî derdikeve cih de gur. Yani heşa hezûra hewa kûçikê me hene em piçkî pişta xwe wa jî germ dikin. Lê ya herçê xwedê herç kes nikare pê re midahalê bike. Ancak. Tu pê bihesî hatî pişkî sîleh ditirsê ji işiqê ditirsê. Ew jî birçî bibê tu çi bikê bikê were yekî bibê. Yanî pazê bi xweyî pê xweyî yek e. Ema gurî baraza. Mesela gurî dema dikevin nêv pazî de sed paza jî dixeniqîn û naxwe jî. Say, gur welî. Wesêta bavê wî ye gotiye, wesêta min li te heta heftî li bî, tu bikujê, ez heqê xwe li te helal dikim, ji heftî pê de tu ujdana xwe. Vica ujdana gur tu nîne, bikevê nav vî birê pêz de Xwedê heta yek ser linga heye her bidê erdê, bi xwîna wî têr dixwî. Ujdan taneke ye. Erê wela eynî we. Îman nemaye. Eynî we. Zate zemankê îman hebî lê îman çû yanî îman yên îmana gurî nemaye hêdî. Nemaye eynî we. Bêje hûn ji kî de tê birayê min? Xwe demê ji Guşli Qunax gundê Bana têne. Gundê Bana, Basa. Eh Basa. Ya Qesra Elodînê hûn tê. Eh em zaten gundê me jî pêşber Qesra Elodîn we girêdayî Gabarê ye gundê me bêhtir. Wala Bana jî xweş e. Te ti car nehatî Bana? Ez dizanim kî rast e lê ez nehatime dê min bername neçêkiriye. Pêşber Bafê ye. Xwedê hez ki Vê zivistanê em ê bên gundê hewe jî. Çend bana wela gotin min were, welî nabî nesîb. Nesîb, mirin, mêvan, ne mû eyar ke. Xwedê Teala tîne pîşiya mû mû diçe, welî dibe nesîb. Eynî welî. Ne welî ye birayê min? Eynî welî. Vêca tu holê va zozanên xweş, var kanî û robara tu digerê. Hem welî tu ne dengbîj î, tu ne hunermend î, ez dizane. Hem welî Mutlaqa dew mu tine dibîne hey hû gibi, pahî zû gibi. Welê kurtoyê hem welê ji me re bibe hatire ji tu bijî em gelek keyfxweş in. Hevalê Mehmet em dibêjin. Lê bi Xwedê bawer ke ev di roj e em ew li Riyadê hatine hingî hingî me qîr dane. Hema tu bi xatirê me neşkênî. Eh tu her hebî û kerem ke. Berxê serî rake li gundê bilika vîna xwe daye bilindbûna çiyayê Gabarê bedewbûna deşta Fereşînê ax li min li min li min li min li min li min Wele dayê îsal çendî çend sal e pişta xwe daye dayika delal rojekî nezivirî berê xwe nezira negot dayê li min yê lo tu tuneyî. Li agirê kulê bikevê vistane keve berf dibare gulyê berfê hûre hûre birîna dilê a dilê min tê şîne ax li min li min li min li min li min li min wele dayê ez kî bilezîne perde perde biqetîne ji a dilê min re bikîne carekî tenê destê xwe ser birîna wê re bigerîne ax li min li min Yelo fermandarê min e dayê. Wele dayê îro dîsa heval û girê wî reqe reqe li teyarê per û bazikê xwe vedike kêleka navsera cûdî ra dibore. Diqîrên dengê wa dikevê zinara dinalê dengê wa dadikevê kûraya ava axînê dike benda pişta wa diqete ax li min li min. Yelo fermandarê min e dayê. Wele dayê îro dîsa dora welatê Botanê girtiye çembere ser serê fermandarê min de dibarê kevrê zilmî ye. Berxê ew e lawikê berdilê egî de ser pişta hespê derwêşê evdî ye qirêj girtiyê neyara ye. Lê çi bike feleka min xayîn e. Evîna dilê adilê min hertiye ber dilê dayika wê sêwiye dayê. Bawer bike ev ku xweşiya te îro di me dîtî te em qehirandî. Yanî bîra gelhat û demhat û zafera te anî bîra me te em qehirandî. Tu her hebî ez derdê te nebîne spasiya te dike cihê we jî cinet be. Xweş sax bê rehmetê bavê te gest. Birê navê te bi xêr. Ramazan. Birê Ramazan tu çawan î, tu baş î? Baş im gelek spas. Xwedê quwetê bide te. Sax be rehmet di bave. Tu saxtir, spasiya te dike. Birê Ramazan jiyana koçeriyê xweş e, ne xweş e, çawa dimeşê? Xwedê jiyana koçeriyê baş e, xweş e yanî çar meha em dimênin zozana, mehkî dimênin rê de. Belê. Pişkî rêwî nexweş e, rêwîtiyê nexweş e. Mesela rêwbarî çira nexweş e? Rêbarî halê nexweş e. Mesela. Miho dimêne ser neşiştî, miho rizîl dibe gelê devera de. Hûn ve çend roj e rêva heta hûn bigihî cihê xwe? Xwedê em me zozanê xwe dergişkî ya rastî em roj ku şev ku rojkî man rê de. Hehe dergişkî. E belê em şev ku rojkî man rê de. Hûn ê niha biçin kû de? Em ê niha biçin meydan tehtikî. Meydan tehtikê belê belê. Em ê biçin ser meydan tehtikê warê xwe deynin em ê çar meha ser meydan tehtikê bin. Vê de jûriye ne meydan Belê. E piştî wê re. Ez sîncî Feraşînê digerê or bawer bike 10,000 mehên me hebe şiyên kuçe miletê me pêtir ez zozana digerê. Ne wisa? E. Bilê wela wisa ye. Wisa bî. Vêca birayê Remezan şivaniyê de elbet mo tenê dimîne. Dewa mo li xwezayiyê digerê ez her dem tîne ziman. Mo dibe dengbêj, mo dibe hunermend, mo dibe mamoste. Çunku ew îlhama xwezayiyê dide mo. Hemî curiyên çandê va mo dikare bike. Mutlaqa jî dengbêjiya te heye. Çunku va zana tu digerê keviyên berfê avayê tu vedixwî, ki dadiyên va de tu çêdikî tu dixwî. Vê holî vê bêna vê pîjanê holî xweş didim û weke psîkolojîk, fîzîksel, beyinsel çi derd û siqintiyê min hebe va zana diçin. Rast e wela. Yanî niho bêna cinetê, bêna cinetê ji bo de te hingî xweş e. Belê wela rast e. Cinet hebe ev der e. Bijo vê cineta xweş û feraşînê de ji me re hema lê strangê dide tu bijî em gelek keyfxweş î û kerem ke. Bi rastî ez yê strankî zanim ez wê jî ji te re bêjim. Ê tu her hebî û kerem ke. Sipas. Dewran heval hogira xwe daye beleka çiyayê edaxê keleka navbera şêr û pilinga. Ax li min li min li min li min li min hîlo bir perê ezmana. Çi bikim dayê melhema destê hekîm û tixtora birîna dilê geverê min re çare nîne. Dibê rake hevalê min û rake. Tabûta min ser milake ala kesk û sor û zer pê dake. Bi karwanê şehîda heval hogirê min şake. Ax li min dewrane li min de. Wey tu her hebî. Ey wala gelek spas. Em spasiya te kî. Ma em nabijî yek dibîje. Wek ey tu du yek dî bîjî em ji qehra hemû rînê vêdê hêdê em nikarî karê xwe jî bikî. Xwedê rastî me me divê em bêjin lê Xwedê ez stran ez bera me ditine. Ne tu her hebî em spasiya te û hevalê dewran dikî tu gelê sax bî Xwedê huzûrê û silametiyê bide hewe û bimînin xêrê xweşî de xatirê hewe. Ser çava we. Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Ey botan botan botane Şerê men ser te girane Egir çê bo te ridane Şengelî botan digane Xwedê quwetê bide te. Ji te rozî bê rehmet dê bo. Zozan xweş in lema hûn bano qesta zozana dikê. Ê welleh zozan xweş in po nebê cive dest me nakeve em ê te bînin ev warê di duem diguhîzin. Ne waya. Ê welleh. Nexweş e dîsa te yê war anîn vê dê yanî tu ser çava tê. Anîne vê dê û kemê vê nexwe ji vê dê bar bikin her. Ne waya. Ê. Li ka Xwedê silametiyê bide hûn her hebî. Hûn heta çend meh dî vê dê bî? Welleh heta çar mehê dî pênc mehê dî em ê va de bin em nizaydî. Ê. Li Xwedê quwetê bide Xwedê silametiyê bide. Ji te razî bê sax bî rehmet dî bavê hewe. Tu ji kî dê hatine? Bane hatine? Ê welleh em ji bane hatine. Ê. Tu her hebî tu her dem. Vêca jiyana koçeriyê xweş e nexweş e tu ji me re bijî. Yo bi Xwedê nexweş e lo. Ne tu îro aciz bî lamo. Xwedê pêxember e nexweş e. Ne tu îro aciz bî lamo. Her jî ez aciz bî me koçerî nexweş e bi Xwedê koçerî nexweş e. Te te xelet war danîne ne we? Ê welleh me xelet gor jî danîn û eve erebe jî çûn û. Ne we ya? Ê welleh. Tu sax bî. Tu çanî xwişka min tu baş î? Sax bê me saxiye hat bê hema her hûn hebin her hûn sax bin rehmet dê bo vite. Heve warê xwe xele danî. Nem nizam me gova herin birine kal ku ewa go pa pa vê qiyamet te Xwedê em rake. hevalê hewe. Em em hevalê hewe îro. Ê dev li ser çav. Dengê botan piş hewe ya. Ey walla. Bica halê te rewşa te çane baş Halim nexweş e welleh rewşa me nexweş e. Temaşevanên hêja rewşa wan nexweş de me sewa de girtiye. Vêca hûn hûşkî de tên? Welleh em ji gundê Bano tên. Hûn ji Basa tê? Erê Xwedê. Ormanî çî. Newla Xwedê hûn xêr selamet hatî. Vêca vê de hûn ê konê xwe vêde hûn navegî hûn ê biçî derê dî ne weye? Na ez niza welleh min ti der nas nekir. Em ê çi li bar kir? Me got belkî ne ev der bê we erebay gotin mala ev der e. Ka em ê çi bikin vê cih? Hawey mala va anî ewê dî dey neke wî wekir erê wallah. Wallah me ji wî jî pirs kir got wala ev der e. Belê belê wallah paşê got Xudan zabir min nego hewa min got Resul biro got ke av pişta mala re tê xirtum û molê dê tênî ser kehnî kuê xwe nedan min. Bêje çi dibêjî? Em ê çi bîjin wallah me em niko tişt. De Xwedê qeza û beloş bê mezin nede hewa. Xwedê bide nede hewa. Qeza hewa en mezin ev be. Xem nake hûn ê disa tiştê xwe bar bikî hî hewa kolê xwe ji. Kar bi erebî ji min re bîne ez ê bar. Sorun em ê bijî Ebdurehman Axa em ê bijî her xele danîne hema kû de xware wê de ware bila hema îsal vê de be. Bila em welî bijîn wa. Wallahî de em nizanin. Em ê bijî wa bila. Birayê min deqe em ê em ê safî bikî bi êşê. Feyzî axa merheba ji te re. Em ê safî bikî were. Bila deqe em ê vê safî bikî xwe bide vê dê xwe were tu ser çava hatî. Feyzî axa. Belê ez bi kerem ke. Birayên me xelet danîne vê dê. Ez xelet hatine. Xelet hatine. Bêje çinku xelet hatine heta erebê bîn û bar bikin û biwestin ez bi. Hema bila vî warê heda bin heta pahîzê bila her bin. Heta payîzê li vêrê bin. Nê vêca avêt xweş nînin li vêrê. Ez benê me neşkêne. Ez benê Mihemed ez te naşkênim. Mihemed mazê te çawa şkênim. Ê mala te ava. Mihemed hez ke bila bê gund da jî kelîmata got manê ez kelîmata naşkênim Mihemed na. Başa Feyzî axa ne me. Na ez benê. Ev e safî bî. De bila ser çava. Mala hewe tev de ava. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Ser çava. Vêca xwe ev pirsgirêk ve çû. Vêca halê te, rewşa te çawa Wallah sax be. Xwe dev warê duwem de giştî em yanî şat ne derê dî jî em neze erê. Hûn hema her xelet. Erê xwe dem xelet ev heftîk bû me li pişta Beytû Şebab danî. Em hatin cihê me qezayê çêrand bû. Moyên hewe ku do didin hewe. Mo cihê hewe nabije filan der e. Belê cihê me me ewê de girtibû pişta Beytû Şebab me girtibû. Em hatin wê de em heta hatin pazê qezayê erdê me tev çêrand bû. Çêre Me danî jî û me rabû dîsa mala xwe bar kir, me nûka ev derg dît, em hatin vile cem Evdirehman Axa. Eşîr hevî bar kirin. Eynî holî wey heve bar kirin. Heft heft neqla do gir zivirî hatin dîsa wara danî wê de. Go go bi qesem navê Xwedê kî warê ji vî xweştir go dinya de tunîne. Heft ca do gir zivirîne. Vêca ev bî hûn. Xwedê em jî wire zivirîn em hatin meydan tehtikê. Ev warê payîzê em ê tê de bin heta payîzê em ji vir naçin. Ez li ser xêrê bi ev e Feyzî Axa jî. Feyzî Axa me derxin ev em naçin. Mala wa vene ew. Dengê bota dinya pê hesan. Ji xwe hûn naçin. Mala hewa va ya Feyzî Axa jî axa va. Belê. Ma kelîmat dibêjî. Ma em ê li erdê den. Kelîmat ew xelas li vêrê ba. Malê ava ev e hûn safî bî. Silama ser çava vî cima ka av. Ne av. Aha. Temaşevanê hêja temaşevanên hêja me warê xwişka me peyaniye vêca avê dixwaze. Bi Xwedê av ji me nayê vêca. Av ji me nayê vêca. Av jî nîne ka vîca em ê avê ji ku dê bînin xwe. Hûn ê biçîne xwe dera av heyî. Ne wele bira. Xwedê min biçin dera ava ne me jî pê av vir bim em çi bikin. İşte walayi av dibêje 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 Av û avayî. Belê wela av av. Av tune bi betal e. Av heye lê hema ne ava xweş e. Av çem e dibûrê av dibûrê vir e. De bila xatirê te hûn min xêrê xweşî de. Min ser çava hatin. Xwedê rehetê bide. Oxir bê hem her hevîn. Lê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li Bakurê Botanê Kurdistana rengîn, fereşîna dewlemend û pîroz em hatine dawiya bernama xwe. Li ser vê axa birîndar Ji nav dilên hewên evîndar, bi xemla çiyayê Cudî û Gabar, ji nêv nêgiz û sisin û bebînên Kurdistana rengîn Fereşînê hûn hemî bimînin xêr û xweşî de, pêşerojê de, gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida yê metropola di ser mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şaro, xatirê hewe.